Li 2007 bû 2008 ez nava peymangeha hunerî ciwan bûm. Min seh kirî ev ev amîre li yekê me em bişên bêjin yekê me. Min jî heza min çûbû vî amîrî ez bişim ez bijenim 2007 bû bû heştê bû teqrîben. Amîrê balabanê, aletê balabanê derûnê her kesekê aram dike. Çi mezin be çi biçîk bise. Endî amîrê balabanê em şên bêjin mêjiya wê li berî 3000 sala berî mîladê yê hatiye yanî wicûd yê hatiye wicûdê li Ermînya li mintiqeke li Ermînya li Barapitir em gelek cara îhtîmala babet me an bapîrê me bi xwe da radyoya Êrîvanê seyda. Radyoya Êrîvanê gelek îhtîmam gelek pîte da bi vî aletî. Vêca ev alete bi xwe balaban dibêjinê, balaban. Bes li defona du dik. Meya kurdî dibêjinê, meya kurdî. Ew ferq e ji vê seyda. Ew şêwazê wê ferq e. Rast pitir resenatiya dengê kurdî tê dayî. Ev e bora pitir rexê me yê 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 bakurî yê bakurê Tirkiye bara pitir vî aletî bi kar tînin bi gavê. Bara pitir min guhdariya tiştê yê kevin ez heş tiştê resanatiya kurdî dikim yanî nava her tiştekî de çimku resanatiya kurdî keltûrê kurdî em bêjin ganî ye. Tişt şikanî bû mirovî derdikevît û têt. Gelek cara min guhdariya tiştê yê yê Ermînya yê Êrîvanê kirî bara pitir Xwedê jê razî em şên bêjin mîrê mîrê bilûrê mîrê mîrê balabanê Egîdê Cemo. Ez endamê tîpa Duhok bûm teqrîben heşt sal ez endamê tîpa Duhok bûm. Pêşekê ez li 2007 destpêka min a Balabanê bû ez bûme kors. Min korsatî li bêrê kir wekî gel strana. Piştîngê ez bûme azifê serekî yê Balabanê û her endamê serekî yê tîpa Duhok. Teqrîben heşt sal ez min xizmet kir di nava tîpê de. Tiştekî here xweş bû yekem karê min li gel hunermendê Kurd yê em çên bêjin yê bernyas û yê mezin hunermend Birader.